Şeva bihurî li Qirdaha şer bi çekên giran di navbera milîsên her yek ji Mudir Esed û Wesîm Esed de derket. Li gorî çalakvanan û dîmenên ku li ser Twitterê hatine belavkirin, şeva bihurî li taxa Elûş ya Qirdaha li Sûriyê ku cihê malbata Esed e, şerekî tund bi çekên giran di navbera her yek ji Mudir Esed ku kurê mamê serokê Sûriyê Rifet Esed e û Wesîm Esed ku ew jî kurmamê serokê Sûriyê ye, ev şer derketiye. Li gorî zanyariyan, şerê milîsên her du kurmamên serokê Sûriyê li ser bazirganiya bi madeyên hişber bûye. Milîsên ser bi Mudir Esed ve dest danîne ser barekî madeyên hişber yê kompanyaya Esed El Sahil ku ya Wesîm Esed e û daxwaza pişka xwe ji qazanca bazirganiya bi madeyên hişber kiriye. Li gorî hindek çavkaniyan, bazirganekî madeyên hişber bi navê Husam Metaha ku di kompanyaya Esed El Sahil de kar dikir, hatiye kuştin. Her wiha Wesîm Esed bi xwe jî birîndar bûye. Çalakvanên Sûriyê ku nêzîkî opozisyonê ne, belav kirine ku ev şer û pevçûn di encama rêkeftineke di nava malbata Esed de ku Beşar El Esed serokê Sûriyê û Mahir Esed birayê wî û fermandarê Firqeya Çarê û Heres El Cumhurî jî Heres El Cumhurî ku em behsê bikin daxwazeke Rifet Esed ji bonî dubare derketina ji Sûriyê ku di bin mana neçariyê de li Sûriyê red kirine û daxwaz jê kirine ku Qirdaha paqij bike û li beramberî vê yekê pêşniyar kirine ku partiyeke siyasî ava bike û roleke siyasî bibîne ji bonê baştirkirina di nava malbata Esed li Kendavê.